Êvara we bi xêr temaşevanê me yê qedirbilind. Vir haşûn de ez dê bernama xwe bi demekî helbestvana ve bimeşînim. Helbestvanekî me yê qedirbilind Hecî Mehmûd mêvanê bernama min e. Di sala 1960 de li gundê Söylemeza jêr girêdayî bajarê Qereyazya Erzurmê hatiye dinyayê. Kalê wî ji bavê xwe lawikekî tenê bû. Bavê wî jî ji bavê xwe lawikekî tenê bû. Hecî Mehmûd pêşiya xwişk û birayê xwe hatiye dinyayê. Ji ber wiya Hecî Mehmûd pir delalî xwedî dikirin. Dixwar, digeriya, kêf dikir, kes qêmîşî Hecî Mehmûd nedikir. Di zaroktiya xwe de zewicandibû. Bi kêfxweşî jiyana xwe derbas kir. Dengbêj Muhyedînê Söylemezê ji gundê wî ye. Di sala 1986 de mala xwe dibe Îzmirê. Haya wî ji bayê felekê tune bû. Ew kêfa berê ji destê wî çûbû. Barê giran hatibû li ser milê wî. Ketibû nava çerxa felekê dizvirî. Tengasiya xwe bi qelema xwe ve anî ziman. Bû helbestvanekî baş. Xêncî wiya jî mêla xwe dabû ser xwendinê. Mala xwe de pirtûkxane çêkir. Niha Biyografiya dengbêjê efsane şahê dengbêja Resoyê Mihacir dinivîse. Hecî Mehmûd bavê pênc kura ye. Zarokê wî yê qîz tune. Di YouTubeê de, di Instagramê de, di Facebookê de û di TikTokê de hesabî wî heye. Navê kanala wî Mahmûd Înce ye. Abone bibin, biecibînin, parîve bikin gelek baş dibe. Ê ji me re helbesta xwe a keçika binê kona bixwîne bi xatirê we teva. Selam û rêz gelê hevalê delal mamoste Salihê Babo helbestek ji min xwestibû li cem wî jî li cem min gelekî qedrê wî bilind e û qîmeta wî gelekî li cem min baha yî ji bona xatirê wî û Temaşevanê wan ez ê vî helbestê bixwînim. Eva helbesta jî di pirtûka xwe de dixwînim. Eva helbesta cem li ser lawik û dê gotî, Malûmê Xwedê dê her wextê ji layê xwe re qîza digerin. Ava jinka jî gava ji layê xwe re qîza kê dibîne, ne va qîzka neecibîne rokî tere ber çem. Viya di kona de qîzkî ji xwe re dibîne, gelekî diecibîne, berê xwe dide malê tercîh em dê xwe divê dayê wele min ji xwe re qîzek diyê. Ê di hela mêzekim dê û lawik ji hev re divêne çi? Dayika min, min ji xwe re qîzek diyê. Her bixwest ji layê xwe re bîne. Law ka qîza kê yî kê nîne? Dayê delê li ber çem de di kona de rûniştîne. Layê min, tu were xebera dayika xwe bike vî karê hanê neke. Dayika min, tu here qîzkê bibîne cabekî xêrê belkî ji layê xwe re bîne. Dayê berê xwe dayî kona nikî pêş de du niga şûnda lê dixîne, dilê dayikê tune yî lawik jî naşkîne. Dayê serikî li kona dixîne, gava qîzikê di kona de dibîne, hiş û aqil li serê dayê de namîne. Qîzik şûşa çayê li ber dayê datîne, dayê bi dilekî kul çayê ser xwe de diqelibîne. Xatir ji kona dixwaze cawê ji layê xwe re bîne ji kerba riya malê nabîne. Lawik li dayê dike qîrîne. Dayê tu bi xêr hatî ka te çi cawa xêrê ji layê xwe re anî. Law te ka ji kî dera viya hez kirî? Yeka reşa biriştiyê lêvqelişî enî doq û çabiloq û pê pisik û dest piçûk e, rêveçûna wî jî mînanî kusiyê piçûk e. Ê pê re jî derbas nabe nêne neke bûk e. Dayika min tu çavê min mêze bike. Qîza mîna viya tune yî pir xweşik e. Tu were gotina layê xwe bike, here bixwaze ji xwe re bîne bike bûk e. Lawo delalo, bi viya re nabe hevalo. Ne qîza malayî, qîza konayî. Geriyayî li çiya û banyayî, xwariyê nanê gundayî. Ê ji xwe yeka reşa biriştiyî lêvqelijî enîdoq û çavbiloq û pêpisîk û rêveçûna wî jî mînanê kûsiyê piçûk e. Bi vî timtêlê neyne ji min re neke bûk. Dayê, tu dayika min î gotina te nakim dil ketî ji xwe çare nake. Tu rengê wî jî mêze neke. Xwarî avê sar û kanyayî, geriyayî li her derayî bi xwe yeka zanayî were viya jî qebûl bike, her viya jî ji min re bixwaze bîne bike bûke, viya jî bixwaze bîne bike bûke. Hûn bimînin bi xêr û xweşî.